Belê guhdarên hêja careke din bi bernameyek din ya bernameya Kêliyên Hunerî em bi we re ne. Îro mîvana xelekê me Mamoste Rûken Mihemed e. Mamoste Rûken Mihemed berpirsyarê Tevgera Çand û Hunera Hîlala Zêrîn ya Kantona Qamişlo û di heman demê de Komîteya Medekar ya Mîhrêcana Duyemîn ya Şehîd Berçem yê ku fealiyet û çalakiyên wê li bajarê Kobanê hat lidarxistin û îro di dema ku em vê xelekê diweşînin bi dawî dibe. Em ê jî wek komîte amadekariyê ku vê mihrecana amade kirine em ê pirsên xwe û û nêrînên wan û derbarê vê tiştî de em ê bigirin. Belê mamoste Rûken tu bi xêr hatiyê bernameyê Kêliyên Hunerî. Sax be, spas. Em jî spasiya we dikin ku em karibin îro ew hestê xwe û coş û heyecana Festîvala Şehîd Berçem ya duyemîn ya ku li bajarê Kobanê tê lidarxistin. Em spasiya radyo a Dengê Gel dikin ku di asta her çar parçeyên Kurdistanê em karibin silavê xwe bişînin bi taybet em bêjin gerîlayê serê çiya ê ku Me yanî bi hêza wan, bi îrada wan, bi berxwedaniya wan ku em îro em karibin li vir li ser piya bisekinin û heman demê de girtiyên heps û zindana ê ku niha li me guhdar dikin em silavê xwe û hermetê xwe ji bo girtiyên heps û zindana jî em hezkiriya xwe û silavê xwe ji Kobanê Kela Berxwedanê em ji wan re dişînin. Ji bajarê Kobanê, ji Kela Berxwedanê jî em silav û hezkiriyê xwe ji berxwedanên zindana ê ku di zindana de ber xwe didin ji bona tekoşîna azadiyê ku di heps û zindana de em silavê xwe û hezkiriyê xwe ji bona wan jî dişînin. Belê belê mamoste niha em ji ber ku îro xelekê me bi taybet li ser mîhricana duyemîn ya Şehîd Berçem e. Em ê di derbarê vê mihricanê de hinek pirsa ji we bikin ji bo ku guhdarên me zanibin ev mihrican bi çi rengî û kengî dest pê kirî. Lê berê her tiştî ji ber ku ku demê ku mîvanek me tê vê xelekê pêwîst e ku em hinekî jî kin bê li ser jiyanê wê, ser kar û xebatê wê di nava bi taybet ji ber ku hûn bi çand û hunerê re mijûl dibin em hinekî we nas bikin. Rûken Mihemed kî ye? Kengî tevlî xebatên çand û hunerê bû? Li ku derê? Hinekî bi kurtasî em hinekî em we nas bikin. Û kesên me guhdar dikin me nas. Belê. Ji xwe te got ez Rûken Mihemed ji bajarê Qamişlo. Yanî em ji welat malbatekî welatparêz mezin bûn. Xweha min ê mezin jî ew jî di nava Koma Botan de bû. Ji Koma Botan derbasî çiya bû. Piştre Nisrîn Botan da şopa wê. Piştre hêdî hêdî malbat hemî me xwe di nav karê çand û hunerê de bi cî kir. Ez wek kesayet 2007 Tevlî bûm. Yanî nêzî hema beriya şoreşê û ew zor û zehmetiyê ku destpêkê di nava rejîma Beas û astengiyê ku ji bo navokê qada çandê datanî me ew giş bi çav dîtin, me ew zehmetî jiyan kirin. Dema wexta tu di nava rasmaliyetê de meselen tu xwe hindek di lêgerîna xwe yî wekî çandî jî bike ew jî bi serê xwe hindek gav in. Me yanî di nava hem berî şoreşê jî piştî şoreşê jî me hindek em di nav lêgerîna wekî kesayetê jin li hember rasmaliyetê hindek li hember adat û teqalîdê ku li hember jin wekî qeyd hatibûn astengdarkirin yanî nû me ev tiştane giş jiyan kirin û heya îro rojê hindek zehmetî ku tên pêşiyê em hewl didin meselan ji holê rakin wekî qada çandê lê hindek adat û teqalîd jî hene gerek bên parastin yanî wek kesayet me hindek tekoşîn kirî li hember zihniyetê û resmaliyetê yanî em bêjin ji 2007 em di nav xebatê çandê de ne û di asta rêvebertiyê jî di me cih xwe girtiye heya îro ro Destpêkê ez di nav xebatê giştî de bûm. Di nav xebatê giştî de em dizanin çawa di riya ol de meselen zext li jin hatî kirin hem di aliyê resmaliyetê jî di me got. Yanî ew me çima me pêwîstî ku em wek xweser xwe elan bikin ji ber ku di wir de xetmandin dihat çêkirin. Meselen hunera jin ku neherike meselen di wir de xetmandin dihat çêkirin me pêwîstî dît ku 2016 em wek rêxistina Hîlala Zêrîn bidin elankirin û ji wê çaxê de ez min cihê xwe di nav rêveberiyê digirt heya îro ro. Di nava xebatê te yê çand û hunerê piranî di kîjan beşê de te cihê xwe girt û te di nav de wisa berdewam kir? Beşê govendê bû. Ji xwe ê ku wilo taqetê wan wilo herî zêde be Helbet xwe wilo li cê govendê digire. Niha di nav beşê ê muzîk û govend û şano de jî ez timê binkêş bûm. Ez a herî kin bûm. Ez timî li telî bûm, ez li pêş bûm. Yê kin her tim gerek li piştê be yanî. Wilo dihat xwestin niha hindek tu dikar guhertin çê bike bes berê wilo bû yanî ê xwezayî ê kin diçûn talî. Wekî kesayet wilo taqetê min hindek zêde bû. Yanî min têr nedidît ku ez muzîkê derxim ya şano derxim min di govendê de min cê xwe girt. Demek baş min di govendê digirt. Piştre hindek film hatin çêkirin. Yanî endamê berê hema te wan davêt kut li ser lingê xwe disekin. Yanî em bêjin wilo beşekî îxtîsasek tune bû. Min beşê min ê esasî govend bû. Yanî film hatin çêkirin me cê xwe tê digirt. Di alî muzîkê de jî me cê xwe tê digirt. Tenê min şano nekirî wele. Yana wekî din yanî çi karê ku dihat xwestin me dikir. Ya dibêjim dibê tu şano jî tevlê bibe ji bo ku tu hemî beşan Ji bo temam bikim. Belê guhdarên hêja bi rastî jî yanî hêjayê gotinê ez vê tiştî bêjim gelek mîvanên me ê ku tevlî vê bernameyê dibin yanî ez ji zû de ji wan nas dikim me bi hev re kar û xebat kiriye. Mamoste Rûken demek dirêj e salên pir dirêj e em hev di nas dikin. Di nava gelek kar û xebata de jî me bi hev re cî girtiye. Û ev kar û xebat hatine meşandin. Bi rastî jî yanê yanê ji aliyê wek çand, wek huner, wek mamoste Rûken gotiyê jî yanê gelek beşên hunerê jî demê ku em bêjin zemînekî însan hebe tevlî hemiyan tiştê dibe. Şano, govend, sînema bi hemî şêwazan. Belê mamoste niha te tiştekî pir girîng got. Yanê demê ku di nava xebatên giştî de ve cihê xwe digirt, di nava civakê de û di nava em bêjin rastiyê ku heye, rewşê jin we hinekî nirxand, em kêmek din wisa bigirin dest. Yanê demê ku wek jin demê tê Hîlala Zêrîn û di nava Hîlala Zêrîn wek tenê jin tev digerê, fêr dibê, encamên ku jê derketine di aliyê derûnî yanê nefsî li cem jinê, di aliyê civakî û di aliyê Wek derxistina kesayeta jin. Em hinekî bi kurtasî vê tiştî yanî çiqas encama girt ji vê mijarê de? Belê destpêkê em li dîrokê vegeriyan. Yanî wek kesayetê jin di nava dîrokê de çi rol lîstiye, berê çi bû, çi zext lê hat kirin, çima giya vê astê me hindek lêkolînê xwe dan meşandin bi rastî. Yanî însan heya dîroka xwe nas neke, wekî kesayet jî nas nake. Ji dîrokê heya îro ro em bêjin gelek yanî mafê jin hatibû xwarin. Di aliyê dîroka wê de, di aliyê kesayeta wê de, di aliyê em bêjin hevbeşiya ku dabû avakirin, edaleta ku dabû avakirin, tiştê ku wê parastiye, tiştê ku zilam parastiye. Me di vir de me me got min gerek ev rastî derkeve holê. Yanî kêm zêde ji dîroka jin heya îro ro em bêjin çima me kevana zêrîn jî me destpêkê bi navê kevana zêrîn me xwe da avakirin. Wekî tevger, Kevana Zêrîn ji xwe dîroka wê me bi hemî endama re, bi hemî gel re me destpêkê da naskirin. Yanî navê me ji ku hatiye gerek em li gorî wî navê xwe bin. Di navbera Çiyayê Toros û Zagrosê de ciyekî bi xêr û bêr bû û li wir jî çand jî ji çandiniyê hatiye. Ew çandinî jî bi destê jin hatibû afirandin û heya îro roj jî meselen ew nirxê ku dayika parastibû heya îro ro meselen mayînde bûye. Meselen di nava şoreşê de mayînde bûye û bûyî malê dîrokê. Em jî di bin banê Hîlala Zêrîn me ku ew tiştê ku hatî parastin em dîs hîn zêdetir em bikin malê dîrokê em têxin xizmeta vê şoreşê de û em ji nifşekî derbasî nifşekî bikin. Nirxê ku jin parastibû di aliyê xwezayê de, di aliyê em bêjin wekî kesayet edaletî bi çi rengê dabû meşandin bi her şêwazê ku erenî ku hatibû meşandin bi wî şêwazî em insana perwerde bikin. Yanî ev berxwedanî gerek Neçewise. Helbet kes nikaribe biçewsîn dema ku berxwedanî hebe, helbet wê zor û zext jî hebe. Wexta serlêdan hebe, helbet wê dîsa zordarî jî hebe. Li ser vê esasî me gelek kes me destpêkê dîrok bi wan naskirin, wateya kevana zêrîn ji ku hatiye û em çawa li hember vê rasmaliyetê em xwe dîsa jî yanî bi çandekî resen, bi hunerekî azad em çawa di nava vê şoreşê de em xwe bidin jiyankirin. Yanî armancê tevgerê ew bû ku destpêkê me gelek zehmetî ji aliyê malbata de, ji aliyê civakê de meselen di aliyê ol de gelekê zext hebû. Meselen digot çênabe şano yanî filankes bibe jina filankes. Yanî di nava civakê de eyb e, şerm e. Di nava şanoyê de yanî. Bi taybet di nava şanoyê de ev zehmetî meselen dihatin jiyankirin. Meselen di nava govendê digot çênabe Keç û xort destê hev bigirin yanî heram e digot xwêdan bigire destê wan. Yanî ev mînakê civakê ez dibêjim. Û di aliyê strana de ji xwe yanî tembûr qedexe bû. Digot çênabe meselen jin li sazê xe dengê saza jinê were. Ev di aliyê ol de meselen ez dibêjim zehmetî ku dihatin jiyan kirin niha ew qalibaya me bêtirî xwe me şikenandiye yanî no. Me gavnî gelek mezin avêtine. Em ne tenê ji pêkhatên Kurd, mesela ji pêkhatên Ereb jî gelek qeyd û zincîr hatine şikenandin. Mesela berê nikarîbûn ji malê xwe derketibana, niha pir rehet navendê xwe bi rê ve dibin, bi roja mesela dervî malê xwe dimînin, perwerdeyên girtî mesela bi meha dimînin. Niha li vê derê jî bi roja mane, malbatê xwe hiştine. Yanî ew jî tekoşînek e, ew jî bi serê xwe şoreşek e mesela di nav pêkhatên Ereb de, yanî bi armancekê ku ew jî êdî bes vê zordariyê ser xwe qebûl bikin, koletiyê ser xwe qebûl bikin. Yanî nûjin di vê astê de me perwerde kir û giyayê heya astekî baş jî. Mamoste niha tiştê te gotin pir girîng in. Bi rastî jî yanî demê ku însanek û bi taybet jin tenê di malê de bê, yanî tenê wisa di nava sînorê malê de bê, helbete pêşketin çênabe. Ew bi hemî mirovan re wisa ye lê bi taybet li ser jinê zêdetir mirov dibîne. Yanî derketina jin ji sînorên malê nîşaneya pêşketinê ye. Nîşaneya ku em bêjin êdî ne tenê di nava sînora malê de ye û bi rastî jî di nava civakê de jî pêwîst e yanî êdî guhertinek bi vê rengî çêbibe yanî. Yanî gelek malbat, gelek yanî adetên wisa kevin hene ku dihêle ku tenê Jin di mala te wê. Piştre jî dibêjin ji jinê re dibêjin tu nezanî yan jî dibêjê tu kêm î filan. Lê rastî ew e bi vê pêkanînê demê ku jinê sînordar dikin di nava yanê çar dîwarên malê yan jî sînorên malê çi dibe yanê tenê sînorê malê nas dike. Ji ber wê jî yanê pêwîst e ku em bêjin ev dinyaya fere ev dinyaya ku em bêjin giştî astekî pir zanebûnekî pir mezin yanê dibê jin jî wê zanebûnê bibînê û di nav de jiyan bike. Belê em stranekê guhdar bikin û piştre em ê carek din sohbetê xwe berdewam bikin. Azên Kurdistan li ser meqamê Rojava Ji nav awazên Kurdistan li ser meqamê Rojava Bi xweşiya dengê sakînan dixwînin merşa YPJ Bi xweşiya dengê sakînan dixwînin merşa YPJ. Belê em gelek spas dikin bi taybet hevalê me Fewaz yê ku li ser hilbijartina stranan radiwestê em silavê xwe ji jê re rê dikin. Stranekî pir xweş e. Hêvîdar in ku hemî kesên ku ev stran guhdar kirî bi dilê wan bê. Belê mamoste Rûken em ê hinekî êdî di vê xelekê xwe de di beşa duyemîn de em ê hinekî behsê mihrecana Şehîd Berçem bikin. Lê berî em behsê hinek kar û xebatên ku ji bo vê mihrecanê hatî kirin, em berî her tiştî em armancê we û çima ev festîval yanî bi navê Şehîd Berçem hat kirin, Şehîd Berçem kî ye em kêmekê bi kurtasî ji bo guhdarên xwe bidin naskirin. Ji xwe şehîd ew in ew ê riya me ronî dikin. Bi saya wan îro ro em dengê xwe digirin her çar perçeyên Kurdistanê. Ji xwe wekî Tevgera Hîlala Zêrîn yek biryarê konferansê bû ku her du sala festîvalekî jin were lidarxistin. Armancê me jî ew di çarçoveya parastin û nirxên ku jin parastiye em mayînde bikin û hem jî ji bo teşwîqkirina qelema jin, em bêjin teşwîqkirina hunera jin ji ber ku gelek kes di îtarê hunerê de ne lê şerm dikin. Mesela kesekî helbestvan, mesela jinekî helbestvan ku helbestekî dinivîsîne şerm dike yanî navê xwe deyne. Mesela ev mer derbas bûye. Bi ca leqevekî xwe dike mesela ca çiya deynin, ca şoreş deynin yan ca ca filankes deynin. Me got ji bo em wî îtarê bişkînin em hindek van festîvalên çandî û hunerî û wêjeyî li dar bixin ku em hindek rê ji hunera jin bidin avakirin, hindek teşwîqkirina bi taybet qelema jin bidin çêkirin. Ji xwe di biryarê de gelek hat nîqaşkirin. Me got navê şehîdekî hunermend be, ew jî navê Şehîd Berçem hat hilbijartin. Ew jî kesayetekî hunermend bû, di koma Agirê de cih xwe digirtibû. Ji Efrînê ye lê li Helebê mayînde dibû yanî wek mayînde li Helebê dima. Di hezarê di salên notî de derbasî Çiyayê Kurdistanê bû û şehîd ket. Lê di şexsê Şehîd Berçem em hemî şehîdên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin, bi taybet şehîdên çand û hunerê. Di şexsê Şehîd Mizgîn de, di şexsê Şehîd Berçem de, Şehîd Delîla, Şehîd Zela, Şehîd Sefwan her wiha hemî şehîdên ku ji bona doza azadiyê şehîd ketine bi taybet di qadê çandê de yanî hem rolê xwe wekî hunermend jî, wekî şoreşger jî, wekî siyasetmedar jî ku rolê xwe lîstin giyan asta şehadetê. Me got bera ser navê hevalekî jin be ê ku di nava xebatê çand û hunerê de cihê xwe girtibe, ser navê Şehîd Berçem me diyar kir. Ji ber ku Şehîd Berçem li Helebê dima yanî wek malbat. Me xwest em festîvala yekemîn ji Helebê dest pê bikin. Ji xwe her du sala bû, em bêjin beriya du sala festîvala yekemîn hat lidarxistin. Ew jî bi hemî pêkhatiyê xwe, bi hemî beşê xwe me li Helebê li Şêx Meqsûd. Ew jî bi girseya milet, miletê Helebê bi rastî jî ew coş û heyecanekî pir mezin da avakirin. Belkî yanî gelek kesa şopand jî. Niha jî festîvala duyemîn li bajarê Kobanê tê lidarxistin. Belê niha ji bo meseleyê yanî wek cih. Yanî di armancê we de ye ku hûn her du sala li bajarekî çêkin. Yanî nîqaşek wisa we heye ne wilo? Rast e. Destpêkê li Helebê li Şêx Mexsûd. Ji xwe me got destpêkê li ser navê Şehîd Berçe me got em ji Helebê dest pê bikin. Niha jî wek komîta amadekar em fikirên te dê ev festîval bi taybet em diyarî Rêber Apo dikin. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Warê berxwedanê, warê serhildanê ku mesela em bêjin şoreşa Mozê Tîrmeyê jî ku ji Kobanê hatî destpêkirin. Wek jinên Rojava em çi qesî şenslî bin ku serokatî herî zêde di Rojava de meselin mayê. Yanî ji her çar perça zêdetir serokatî di Rojavayê Kurdistanê de maye û bi taybet gava yekemîn ku li Kobanê meselin xwe bi cih kir û fikrê wî meselin ji wir Em bêtirî xwe dibêjin di asta Rojavayê Kurdistanê de hat belavkirin. Ji ber ku ev festîval diyarî em serokatî dikin, diyarî hemî hevalê ku di çepera jî de ku li vir şehîd jî ketine em me got em li vir çêkin. Hem warê berxwedanê tê naskirin hem warê ku destpêkê serokatî hatî xwe li vir bi cih kirî me got em Festîvala duyemîn jî em li Kobanê çêkin. Em jî bi rastî jî yanî di nava herkandina mehrecanê de bêguman em hazir in. Demê ku me ev xelek çêkir em di nava mehrecana Şehîd Berçem de ji xwe em kêlî bi kêlî amade bûn bernameyên ku dihatin pêşkêşkirin. Bi rastî jî heyecanek û coşekî pir mezin heye û xuya ye ku komên ku tevlî bûne hemî xwe westandine û kar û xebatekî baş kirine ji bo ku ev. Mihrecan bi şeklekî, bi rengekî serkeftî wisa berdewam bike. Belê di vir de niha demê salê yekemîn, demê we dest pê kir, we ev mihrecan çêkir. Bi taybet li Şêx Meqsûd astengiyên ku em bêjin we we dîtin hebûn tune bûn. Yanî mihrecanek bi vê rengî were li darxistin. Yanî hesabên we kirine, kar û xebatên we ji bo wê kirine. Taybet li Şêx Meqsûd û tê zanîn ku Şêx Meqsûd jî li Rojava cihekî hertim wek tê naskirin dûrpêçkirî ye. Yanî gelê me li wi derê jî bi zehmetiyekî hemû kar û xebatên xwe dimeşîne. Wîn jî çûn wi derê, em hinekî behsê kêliyên wê demna bikin, mihrecana yekemîn. Belê yanî em bêjin pir zehmetiyê ku li wir çi qesî ku di nava zor û zehmetê de û astengiyê dikişandin lê rastî jî gelê Helebê bi sîngekê fireh me hemêz kirin. Yanî em bêjin kêm û kurtasiyê ku li wir dihatin jiyankirin belkî zexta ku li wir zexta dewletê dorpêçkirî bû. Yanî ev ji bo ji me re nebûn zêde pirsgirêk. Yanî ê ku ji me re herî zêde bû pirsgirêk meselen dixwazin di van festîvala de yanî hunerekî azad em bê sînor bidin avakirin. Meselen di sala yekê de jî me gelek hunermend ji derve xwestin. Îsal jî me gelek hunermend ji derve xwestin. Lê mixabin meselen Başûr niha rê neda. Me du mêvan me xwestin em yanî di her du salan de jî navê mêvana dikeve bernameyê lê mixabin ew huner sînordar dimîne. Meselen nahêle biherike. Em dixwazin di pêşengtiya Rojavayê Kurdistanê de Em em hunerekî bê sînor em bidin çêkirin. Yanî em bêjin ji projeya Netewa Demokratîk ku di vir de tê jiyankirin ji wê zêdetir em festîvalên navnetewî çêkin. Mesela di vir de projeya Netewa Demokratîk li vir tê jiyankirin bi hemî em bêjin bi hemî pêkhatiya xwe Kurd, Ereb, Suryan, Çerkez, Turkman ê ku li vir Ermen ku tên jiyankirin ji xwe li vir li ser sahneyekî dijberî ku yek al, yek netew, yek reng mesela ku hatibû avakirin. Dijberî wê di li ser sahneyekî projeya serokatî ya netewa demokratîk yanî tê pêşandan. Yanî zehmetiyek ku herî zêde ku di nava her du festîvala de ku herî zêde ku em dikişînin û em pê dêşin ku KDP rê nade hunermendê ku ji derve werin û werin tevlî van festîvala bibin. Yanî em dibêjin huner yanî gerek biherike. Yanî gerek huner azad be, gerek hunerekî bê sînor em bidin avakirin lê mixabin Hindek astengî ji me re derdikevin ne bi destê me ye. Ew jî xiyaneta KDP'ê her tim di destê wê di nava yanî destê tirka de ye ku nahêle ev huner yanî xweşik biherike. Belê mamoste niha ji bo wek Mihrecana Şehîd Berçem û pêva girêdayî astengiyên ku em bêjin em bêjin hikûmeta herêm û mala Berzanî ê ku em bêjin dihê nahêlin ku em bêjin hunermend ne tenê hunermend gelek em bêjin kar û xebatên ku werin meşandin astengî dikin. Yanî di vê derbarê de girêdayî vê tiştî projeya Netewa Demokratîk li ser asta Rojava hinekî hat naskirin. Yanî gelek bernameyên çêbûn, mîvanên ku hatin pir nêrînê xwe dan. Lê bandorê wê ji derve. Yanî demê 100% demê ku we hazirtî û amadekariya vê bernameyê kir, vê vê mihrecanê dikir, têkiliyê we ji derve jî hebûn. Yên derve çawa dinêrin li kar û xebatên Rojava, li mihrecanên tên li darxistin û li amadekariyên ku wisa li pêş çavê xwe dibînin li ser ragihandinê. Yanî rastî jî niha gelek kes meselan ji derve dinerîn yan festîvala yekemîn şopandine xwestekê gelek kesa çêbû. Bi taybet yanî me hindek me got em kesên navdar meselan ji derve jî bînin wek Julia Butros lê ew hindek tedî taybetmendiyê Sunnî û Şîî wan hene, hevjînê wî Şîî ye, ê di nav Sunniya de gotiye dervî Libnanê mesela nabe her. Yanî ew hatibûye mesela ew jî bi serê xwe şoreşek bû. Gelek kes mesela dixwazin werin ne tenê binerin mesela di nava vê coş û heyecanê de cihê xwe bigirin. Mixabin me got û gelek kes nikarîbûn werin lê peyamê xwe şandine. Wek sinevîzyonekê me amade kiriye peyamê xwe şandine. Bi taybet ev her du kesê ku hatin astengdarkirin ji aliyê dewleta KDP'ê me gotin wan jî bi sinevîzyonekê mesela dîmen bişînin him hestê xwe ji bo mehrecanê bişînin him sedema ku ku nikarîbûn xwe bigirin festîvalê bişînin em ji gel re pêşkêş bikin. Yanî sedema nehatina wan gerek her kes bizanibe çima nehatin û kî bûye. astengdar. Ji xwe me got kesê ku nikaribe were me sînevîzyonek jî ji kesayeta re hindek peyamê xwe ji bona festîvalê şandine. Me gotî taybet gerek ev festîval diyarî Rêbertî ye. Gerek peyamê wê di destpêkê de ji bo Rêbertî be li ser vê esasê gelek niha hunermendê ku ji derve peyamê xwe şandine em wek sînevîzyon bidin erdkirin jî. Mamoste Wilo bi kurtasî demê ku we dest bi mihricana duyemîn kir, helbette komîteyek we yê amadekar dest pê kir. Em kêmekî behsê tiştên ku we dest pê kir, yanê we çi nîqaş kir, pêwîst e ku mihrican demê çê bibê, çi lazim e hebe, hûn ê çi bikin? Em hinekî tiştên wê pratîkî em bînin ser ziman. Belê. Ji xwe destpêkê me komîteyekî teng ji pênc kes ve hat eyarkirin. Piştre em bêjin ew di asta Bakurê Sûriyê de bû. Piştre hemî kanton jî hatin yanî tevlî bûn. Ew bû komîteya berfireh ya ku di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de yanî gerek kanton jî tevlî bibin, nerînê xwe bidin. Wilo dibe meclisekê em bêjin di asta Bakurê Sûriyê de û ji wir nerîn derkevin. Ji xwe di plansaziyê de ku her du sala ev festîval çêbibe. Em hatin gel hev destpêkê me festîvala yekê kêm û kurtasî wê me nirxand. Me dît ku tenê em me aliyê hunerî û hindek çandî girtibû dest. Me xwest em aliyê wêjeyî jî de em temam bikin. Me komîta wêjeyî jî me xistê. Yanî niha tenê ne em bêjin huner li vir pêşkêş dike govend û muzîk û şano ya sînema. Niha panêlên li gorî zanista jin, dîroka jin niha panêl wê bên lidarxistin. Bi taybet ji bo serokatî ku nirx dayî jin riya tekoşîna azadiyê ji bo me neqişandî em bêtirî xwe em bal bikişînin ser wê serokatî dibêje me di xeyalê xwe yê ku ji bona jin min resimand min di ortê de hişt hûn berdewam bikin li ser wê esasê panêl tê dayîn. Komîte em hatin gel hev me nîqaş kirin ji xwe festîval bê şert û merc çênabin. Me şert û mercê wê me diyar kirin. Mamoste em şert û mercê wê em nîqaş bikin lê em niha stranekê guhdar kin. Iznê we hebe. Em bernameyê xwe bi stranekê berdewam bikin û ev mijarê ku em gihîştine wek şert û mercên Mihricanê em berdewam bikin. Tamam çêbû. Ji vî welatî ez hez dikim ji vî welatî Welatî roj lê naçî ava lê naçî ava Xwe bi gorî kenê wê dikim Hemê zadê xwe dana bava. Hemê zadê xwe dana bava. Welato tu hena destê min. Kilê çava sed mebestê min. Welatê min, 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 welatê min. Li vir helbesta te çêbûye, vejîna dil awaz lê bûye. Li vir helbesta te çêbûye, vejîna dil awaz lê bûye. Xatir ji te qet nayê xwestin, welatê min çi bedew bûye. Welatê min çi bedew bûye. Welato tu hena destê min. Kilê çava sed mebestê min. Welatê min, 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 welatê min. Belê gelek xweş, gelek xweş ev stranê ku me guhdar kirî. Bi rastî jî îro em hemî stranên ku ê ku Tevgera Hîlala Zêrîn ya Çand û Hunerê bêjin amade kirine, çêkirine em guhdar bikin. Gelek berhemên xweş in, gelek tiştên nû ne, gelek stranên ku em bêjin bi rastî xuya yanî bi peyvên nû, bi muzîkên nû. Gelek spas ji bo vê berhemna. Belê mamoste Rûken em gihîştibûn meseleyê şert û mercên yê ku em bêjin ji bo ku mihrecan yan jî yê ku tevlî bibin em ji wê mijarê berdewam bikin. Ez ji muzîk dest pê bikim. Yanî şert û mercên muzîkê me got gerek muzîkekî nû bê amadekirin. Mijar çi dibe? Yanî mijar serokatî be, yanî gerîla be, em bêjin ser şehîda be ne pirsgirêk e. Elmuhim yanî berhemekî nû be. Yanî şert berhemekî nû were çêkirin û stranekî taybet ser serokatî hebe û li ser berxwedana gerîla hebe û di nav de jî stranên folklorî ê ku pir nehatine got. Wek dibêjin ê tozgirtê. Ê ku pir nehatibûn bikaranîn em wan lêkolîn bikin derxin em zindî bikin. Wê tozê jî ser rakin. Yani em nûjen bikin yan em bêjin ew te dî gelek stranê me yên folklorî hene qet nehatine gotin. Hinek jî rast e. Hinek jî gelek hatine gotin hinek jî qet nehatine gotin. Me got zêdetirê xwe ew ê tozgirtê em hindek derxin em nûjen bikin bêjin. Yanî ev şert û mercên ê wek muzîk yê şano jî me got mijar jin be. Berxwedaniya jin be. Yanî ji wê zilm û zordariya ku ji wê zêdetir em hindek berxwedaniya jin derxin ortê. Yanî ew deqê wê jî ew jî yanî diyar bû ne zêdî 20 deqa be. Yanî me got şano gerek jar jin be. Di aliyê govendê de me xwezayî hişt me got her kes herêmê xwe yanî Efrîn herêma Efrîn bilîze mesela Kobanê herêma Kobanê bilîze yan Cizîrê herêma Cizîrê bilîze û dikarin wekî din herêmên din jî bilîzin yanî ne pirsgirêk e. Ber ku yanî pir herêm Mesela herêmê başûr jî li vir wek di asta akademî de hatin dayîn û herêmê bakur jî li vir di asta akademîk de hatin dayîn. Me got ne pirsgirêk yanî ne şertekî pil û her kes herêma xwe bilize. Me hindek însiyatîf ji komarê hişt. We hinek vekirî hişt pîşê yanî ji bo ew jî. Belê mamoste niha çend roj we hilbijartin yanî ji bo mihrecan çend roj? Ji xwe ji bona resim jî Me got no gerek şoreşa Rojava îfade bi taybet şoreşa jin ji ber ku di dinyayê de giştî de her tabloyek îfada şoreşa xwe dike. Taybet gerek ser berxwedaniya jin be çi jinên di Rojavayê Kurdistanê de be çi li Ewropa be çi mesela bêjin hevalê ku di nava parastina medya çiya de be yanî elmuhim berxwedana jin yanî bi şekil am were çêkirin. Hindek film jî hatin hilbijartin. Demê wan kurt be. Ji xwe me got ino helbest jî di nav de hene. Helbest jî li ser serokatî bin were li ser gerîla bin ser jin bin me got ferq tune ye. Piştî wê komîteyekî şopandinê derket li ser van koma û bi taybet jî me got bê org derkevin komê me. Yanî her kes bi amûrê xwe yê zindî derkeve bê org û bi taybet jî me got Qedir li imkan yanî hevalê me yî meselen hemî osturman jî jin bin. Ji xwe hemî em bêjin ku min ê muzîkê di asta xwe yê hunerî de hemî bi amûrê xwe yê zindî derketin ortê. Yanî ew jî şoreşeke dema tu orgê xwe ji xwe ji nav xwe radike tu ji tu em bêjin tu Aletê xwe yê hey ê zindî ti bi kar tîne. Di nava şopandinê me jî demê ku me mihrecan dît yanê komê ku derketi xuya kir yanê armancê we hinek pêk hatibû. Piraniya yê ku amoran lê dixin jin bûn. Di nav de hinek endamên xort hebûn lê ew jî bi rastî jî em jî demê ku em hinekî yanê kar û xebatên çandê dişopînin yanê em dibînin ku çiqas yanê ji aliyê jin hinekî zehmetî tê kişandin. Yanê bi taybet demê ew bi xwe li amora bixînin ew jî yanê hinek tişt tên avakirin. Yanî em jî demê em dişopînin hinek tişt tên avakirin. Tu dibînê meselen çar jin pênc jin tên cem hev de dengê wan xweş e lê nikarin amûrê xînin. Lê xuya ye ku demê amûr lê xistin kêmekî zehmettir e yanî. Yanî kêmek jî demê ku tu strana bêjî belkî hêsantir e lê di vê mihrecanê de me dît tene kî ev armanc hatî pêkanîn. Hinek hevalê xurt hebûn. Bi rastî jî pir yanî şopandinê me de jî pir wilo ewekî xweş hebû. Di vê derbarê de em hinekî wisa wek agahî bigirin ji bo guhdaran. Pêkhateyên ku tevlî vê mihrecanê bûn ji kîjan pêkhate ne bûn? Niha ji xwe ku pêkhateyê ku li vir tên jiyankirin Kurd in, Ereb in, Çerkes in, Ermen in, em bêjin Suryan in. Yanî ji wan pêkhateyan hemî teqrîben cihê xwe di nava festîvalê digirin. Ji xwe festîval me xwest. Bi rengê netewa demokratîk em pêşwazî bikin. Bi meşa netewa demokratîk me dest pê kir. Me ji qada Şehîd Arîn em hatin ber bi navenda Baqî Xudo. Her kes bi cil û bergê xwe, bi rengê xwe, bi amûrê xwe yanî tevlî meşî bû. Em hatin navendê. Di wir de jî rengê netewa Meseln hat diyarkirin. Ev jî projeya me yî netewa demokratîk e. Ev pêkhatiyê ku tevlî bûne ev in. Ji bajarên ku tevlî bûne em hinekî wisa hemî bajarên ku tevlî bûne kîjan bajar in? Pir in heval Sîpan. Gelek in. Yanî em bêjin ji kantona Qamişlo Amûdê tevlî bûye, Qamişlo, Rimêlan, Dêrek. Yanî ev hemî hem muzîk hem govend koçera tevlî bûne. Bi karê xwe desta Til Koçer, Til Hemîswan tevlî bûne û her wiha kantona Hesekê jî wek Ermen ji Til Temir tevlî bûne. Her wiha ji xwe ji Tebqa û Reqa û ji Menbecê û ji Kobanê ew jî gelek rengên hunerî wê di vê festîvalê derkevin pêş. Her wiha aliyê Heleb û Şehba jî ew jî ser navê him Efrîn û him Şehba û Heleb jî tevlî bûne. Belê bi rastî jî yanî ji ber ku ev bernameyê me di roja duşemê de tê pêşkêşkirin û roja duşemê bi dawîkirina mehrecana Şehîd Berçem bû. Bi rastî jî yanî me jî yanî roj bi roj em amade bûn. Coşek, heyecanekî pir cuda hebû û miletê me yê Kobanê jî bi rastî jî yanî xwedî li Li vê mehrecanê derket û em bêjin di nava bernameyên ku rojane tê herkandin tevlîbûnê xwe çêdikir. Belê em bi rastî jî gelek tişt hene, gelek mijar hene, gelek tiştên ku mirov dixwaze mereq dike guhdarên me guhdar bikin. Lê bernameyê me jî bi giştî wisa belkî têrê neke ku em hemî mijaran nîqaş bikin. Wisa herî dawiyê armancê ku we xwestiye ji mehrecana Şehîd Berçem û peyamê we yê giştî. Belê ji xwe me di serî de jî me anî ser ziman. Armancê me ye ku em festîvala li dar bixin. Em wekî Tevgera Hîlala Zêrîn em dixwazin di bin banê Hîlala Zêrîn de her jinekê ku aşiqê çand û hunera azad be ya hunerekê azad be yanî wê tiştê ku li cem xwe derxe yanî em bêjin xwedîderketina li hemî jinên ku di vir de xwedî nirx in, xwedî ked in, xwedî em bêjin huner in, xwedî çand in. Em li ser mîrasên ku dayika ku mîrasê ku ji me re hiştine em li ser wê em berdewam bikin. Ji xwe bêtirî xwe me bal kişand ser dengbêjî jî. Meselen di vê festîvalê de pir dengbêjî jî hat guhdarkirin. Gelek em bêjin ciwanê me êdî bi xwe dengbêjî dibêjin. Berê dengbêjî ku deng dihat ciwanê me guhê xwe digirtin bes niha yanî ew bi xwe jî vê dengbêjî tînin ser ziman. Di vir de meselen dayik kêfxweşiya xwe anîn ser ziman. Yanî ino ev nifşaya êdî li ser nirxê me mezin dibe, ser adat û teqalîdê me mezin dibe. Yanî pir kêfxweş bûn. Hindek stran hatin gotin bi rengê dengbêjî. Digot berê me me bi dengbêjî me ji zarokan re digot. Niha îcar ciwan ji me re dibêjin yanî em bi dengê wan guhdar dikin yanî kêfxweşiyê xwe anîn ser ziman. Em jî soz didin em ê li ser vî mîrasê em ê jiyan bikin û armancê festîvalê bi tevahî xwedîderketina hunera jin e. Me got serokatî got û xeyalê ku ji bona jin di ortê de maye gerek were berdewamkirin li hember vê çi êrîşên ku li ser jin tê kirin serhildan were çêkirin. Helbet wexta serhildan hebe êrîş jî hene. Niha pir vê taliyê taybet li ser jin êrîşekî mezin tê çêkirin. Û bi taybet niha jî em bêjin di bin dextekî pir mezin de jî her roj keşif ser serê me dirûtê yanî li derdor dixe yanî hevalê me yê pir giranbuha jî digihên asta şehadetê yanî do pêr li Qamişlo hema em rê ketin erebekî teqandin dayik û kurê xwe meseln gihên asta şehadetê yanî di vir de jî em di nava her şert û mercî de ku niha tê jiyankirin her roj keşif li ser Rojavayê û bi taybet ciyê ku em lê çêdikin jî her roj tekmîl tê ku keşif e. Lê ew berxwedanî û ew tekoşîn û ew hêz ti carî nayê şikenandin ku li hember top û teyarê ku meselen li vir tê jiyankirin jî ew îrada milet, ew hêstên hunerî û şoreşgerî qet nayê rawestandin. Niha em jî em vê festîvala duyemîn ya Şehîd Berçem ya ku li bajarê Kobanê hatiye çêkirin em diyarî Rêbertî dikin û em dibêjin azadî, azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo û bi taybet Em li gerîlayê serê çiya pîroz dikin û li hevalên heps û zindana û her çar perçeyên Kurdistanê ku ji. ji bona doza azadiyê şer dikin em li wan pîroz dikin. Belê em jî bi coşa duyemîn Mehrecana Şehîd Berçem ya hunerî ya wêjeyî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemî jinên ku tevlî vê mehrecanê bûne bi taybet yê beşên hunerî û em carek din Mehrecana duyemîn ya Şehîd Berçem li Rêber Apo pîroz dikin û li hemî jinên ku em bêjin di vê tevgerê de em bêjin cihê xwe digire pîroz dikin. Em ê stranekê guhdar bikin û em ê bi vê rengî xelekê xwe bi dawî bikin. Belê guhdarên hêja em digihînin dawiya xelekê xwe. Heya xelekek din bimînin xêr û xweşiyê de wîn her hebin her bijîn. Kitanê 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 kitanê. Hakdana min yek bere hêwar hêwahar kitanê Çakdana min yek bere zeynet li him beyreq li teha xudanê. Hakdana min. Mikşandî ser mermere hêwar hêwahar kitanê Mikşandî ser mermere zeynet li him beyreq li teha xudanê. Kitanê kitanê hakdana min kitanê. Babetî zilfî zere hêwar hêwahar kitanê Babetî zilfî zere zeynet li min beyreq li teha xudanê. Kitanê kitanê hakdana min kitanê. Hakdana min yek teje hêwar hêwahar kitanê Çakdana min yek teje zeynet li min beyreq li teha xudanê. Hakdana min. Mikşandî ser reng rêje hêwar hêwahar kitanê Mikşandî ser reng rêje zeynet li min beyreq li teha xudanê. Kitanê kitanê hakdana min kitanê. Babetî zilfî keje hêwar hêwahar kitanê Babetî zilfî keje zeynet li min beyreq li teha xudanê. Kitanê kitanê hakdana min kitanê. Hakdana min moriye hêwa hêwahar kitanê Çakdana min keziye zeynet li min beyreq li teha xudanê. Hakdana min. Mikşandî ser moriye hêwa hêwahar kitanê Mikşandî ser moriye zeynet li min beyreq li teha xudanê. Kitanê kitanê hakdana min kitanê. Babetî zilfî.